Heval di serî de em ji bo hemû gelê ku li vir niha di merasîmê de hazir bûyê serkeftin dixwazin. Rast e şerê ku li Şêx Meqsûd Eşrefiyê dihate kirin ne şerekî ku ji rêzê bû lê şerê ku me bi çavê xwe didî di rêya giştî de jî me ji di ragihandinê re belav dikir. Şerê ku dihat kirin şerekî li dijî du taxan bû lê ew şervanê ku di wan du taxina de bi qasî du dewletan jî şer kirin. Bi rastî dema ku me berxwedaniya wan şervanan didî, me hêza wan didî, me kîna dijmin li hemberî şervanên xwe didî, bi rastî me moral û manewiyatîkî pir bilind, pir xurt ji wan digirt. Lê şerê ku hatiye kirin bi ser taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê de şerekî ku hebûn û tinebûn bû. Hedef û armanca wan ne tenê em bêjin gelê Kurd bû, gelê ku di taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê de bû. Lê armanc û armanca wan hemû gelê ku di bin denetima hêza ewlekariya hundir de li cihê xwe digirt, armanca wan hedefgirtina wan bû. Lê bi rastî Şerê ku em bêjin hatiye kirin di nav de me didît, me kêlî bi kêlî dişopand. Ev keşifên bi taybet yê girêdayîn dewleta Tirk bîraqdar kêlî bi kêlî bi wan re diketin nava şer. Lê ema heya ku leheng û fermandar û pêşengên wî na Ziyad Heleb hebûn, şervanên wî li dû wî soza xwe dubare kirin, soza mirinê dan û heya dawiyê jî li ber xwe dan. Bi rastî tenê du rojên dawiyê tenê xeste di destê me de bû. Lê ew çi kirin, çi rêbaz bi kar anîn, ne nedikarîn têketina hundir xestê. Lê ew biryara ku hatiye dayîn ku gel ji wê derê derkeve, bi rastî jî ne ku em bêhêz bûn, ne ku ku hêza me têrê nedikir ku wî ne em li ber xwe bidin. Lê ema li wê derê li hember zarokan, li hember pîr û kalan, li hember hemû kesên ku di xestê de şerekî pir qirêj dihate kirin. Yanî em bêjin li vê derê jî xwarin, vexwarin, tîbûn, birçîbûn giştî hebû. Yanî em dixwarin birçîbûn giştî hebû, hindir xestê de zarok hebûn ji tî û birçiyan em bêjin jiyana xwe ji dest dan lê wan nedihêşt ku ne derman, ne xwarin, ne av, ne tiştekî ku mirovên di wir de xwe pê bidin jiyankirin derbas bibin. Lê ema em bêjin li Şêx Meqsûd rast e em jê derketin û hêz jê kişiya lê ema Şêx Meqsûd di dîroka gelê Kurd de rûpeleke nû vekir û rûpeleke ku nayê ji dîrokê nayê ji bîrkirin hate vekirin. Em jî wek rojnamevan li wê derê bi kêlî bi kêlî me dişopand, me ji diranga ji bo raya giştî re me dişopand. Wan çiqas digot em ê derbas bibin, bi rastî dihatin derdor xestê. Van dikirin, qîr dikirin, tenê ku wisa gelê me yê wê derê bêmoral bêxin wisa hemî giştiyan yê ku mane bigirin. Lê ema ti carî îradeya gel, îradeyên şervanan neşikest. Yanî bi taybet dema ku em roja dawî tangên wan diketin hundirê xestê, di hundir xestê de davêtin gel. Lê dîsa jî em soza xwe di dawî de dubare dikim û ez dibêjim em ê heya ku şervanên wek mîna Şehîd Ziya de bin ne û şehîdên ku li kêleka wî şervanên wî ku yê ku li ber xwe dane hebin em ê jî bi wan re heya dawiyê rastiya ku heyî pêk bînin û ji raya giştî re ragihînin û em dibêjin şehîd namrê, şehîd namrê, şehîd namrê.